gelê Kurd tev hişyar bin û bi piştgirî alîkariya gelê Kobanê bikin. Rastî yanî gelek li jiyana xwe de yanî gelek cara felaketên bi vî awayî û qetlîamên bi vî awayî nabînin. Ji bo vê sedemê gelê Kurd giring e serpiya bi, hişyar bi û çi lazim bi, maddî manevî çi lazim bi alîkariya gelê Kobanê bike. Gora fikra min yanî lazimiya herî giring ew e ku Koban nekeve, Koban neşkê. Yani Kobanê nekeve destê wan wehşiya wan hova. Belê alîkariya însanî, alîkariya maddî elbet wê bêkirin. Eger koçberîkê gelek girseyî çêbe gelê Kurdistana Bakur, gelê Bakur her demî çi jê hatiye kiriye. Alîkarî hem demê jenosîda Helepçe'de, demê jenosîda Enfalê de û ji beriya niha Mehkê dema ku gelê Şengalê koçber bûyî gelê Kurd ê Bakur her demî çi alîkariyê giring ve kiriye. Bes îroj yani alîkariya ekonomîk zêdetir alîkariya ku gelê Kobanê bê parastin. Ji bo vê gerek herkes ji aliyê xwe de hem dünyaya hişyar bike hem rêxistinên navnetewî agahdar bike. Çiqas ev trajedîkek mezin e. Çiqas wehşetekek mezin e û gelê Kurd jî bizane çiqas yani em bêjin qizincik mezin gelê Kurd kiriye destê xwe yan jî em bêjin mewzîkekî gelek mihim li Kurdistana Rojava kiriye destê xwe giring e ev mewzî neyê berdan û gerek e ew nekeve destê wan hova.